Temaşevanên birêz careke din em vedigerin mijara xwe, mijara êrîşa PYD çekdarên bi ser ve û ciwanên şoreşger li ser deriyê Fêşxabûrê ku bû di encama wê yekê de ew derî hate girtin. Me mêvandariya Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Doktor tu bi xêr hatî. Spas ji bo beşdarbûna te. Bi çi mebestekê PYD? Li gorî Doktor Doktor Elî Teter parêzgerê Duhokê ragihandiye her wiha Şewket Berbuharî berpirsê xala sînorî yê dergehê Fêşxabûrê ragihandiye û tekez kirine ku PYD dema ku êrîş hatiye encamdan li ser dergehê Fêşxabûrê di amadebaşiyê de bûn, qannasên xwe, nîşanvanên xwe amade kiribûn. Bi çi mebestekê xwe ketibû amadebaşiyê de gelo? Dema we baş bê yanî bi rastî ew êrîşa ser aliyê Sêma aliyê Pêşxabûrê ji alî Sêmalka ve tiştek ebeden ne qanûnî bû û pêşelkariyekî qanûnî bû li dijî serweriya Herêma Kurdistanê. Ciyekî kesek qebûl nake, îdanakî xurt ji hemû aliya ji bo vê êrîşê hate kirin û bi rastî jî tiştek dijminekarî dane xuyanîkirin û wek em bêjin bera aqilê me ne ino muamerat bes diyar bû weke muamerekê hebû ku xwestin vî deriyî bigirin. Vî derî bigirin ji bo hinek hedef. Taban ku em bên bigirin fî hal wek ku mesadirê herêmê tekîd kirin û qenas danîn û nizam çi danîn e. Yanî ez dibêjim ew wan kesa wilo bê hîmaye bernadin ku herin êrîşî pasewanê sînorê Herêma Kurdistanê bikin. Yanî mumkin e, mumkin e. Ne wilo însan e. Sîlah distî de êrîşî ser welatî kir karê teqe bike yan ya ew bi xwe fe'lek wisan bikin îja ew jî karibin lasa mehella hinek şehîd ji alî vê alî bixin bikin xwîn yani xwînê têxin orta her du aliyan. Niyaza wan çi bû doktor? Niyaz ew bû ew dixwazin Herêma Kurdistanê têkev Hîsarê yek Di du diyar e ku dibînin li hundir herêma Rojavayê Kurdistanê gelek xelkî dî dijî wa rawestiyane, ew dixwazin beşekî ji wan ê kesê ne razî êdî tehcîr kin. Tehcîrbûn bi çi? Li bin fişara ne xwendin heye, ne emin heye, ne eman heye, êdî na mesela ez ma nan û ez ma şekir û ez ma xwarinê çêbibe, mazot nebe, xizmetguzarî nînin. Yanî di bin vê ezmê de Dixwazin ku him xelkê Rojavayê Kurdistanê tehcîr bikin, bes layengirê xwe bihêle û duwem deriyê Sêmalka bigire. Weke min xwend tiştek xwend berî çend rojekî desthilatê Îranê mesûlekî Îranî hat Herêma Kurdistanê daxwaz kir hetanî Pêwendiyê xwe û Kurdistanê pêş ve bixin û tîcareta tranzît xurt bikin. Diyar e Kurdistanê ew tişt qebûl jî nekiriye. Yanî wek fişareke Îranî ku ew deriyê Sêmalka bigirin ji bo berî piştî mehek dinê wê dîs munaqeşa deriyê Rebîa bibe ku deriyê Rebîa vekin di riya hikûmeta Iraqê re pêwendiya wan bi Iraqê re hebe, pêwendiya wan li ser Kurdistanê qut bibe. Yanî vî derî bigirin tu pêwendiyekî kurdî kurdî nemîne. Ew jî yek ji muhimmatê pkk. Belê. Dema ku ciwanên şoreşger êrîş kirine û PYD nîşanvanên xwe, qenasên xwe amade kirine, dikarin bêjin ku hemahengiyek, tensîqek navbera wan de yanî bi plan ev yek hatiye encamdan? Ê bi tekîd bi plan e ber ku berî du meha xeymeyê wan hebûn. Xelkê ji Kobanî û Efrî ji Kobanî û Em bên ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê carê wefdek tanîn wê derê. Têra xwe xeber ji alî herêmê re didan, ji pêşmerga re didan û istifzaza dikirin û vedigerandin. Yanî wilo diguhertin. A talî diyar bû ev tesîr li gelekî li herêm nekir û bi wan re cewab nekir. Îdî êrîşî ser ew ê kirin. Bi plan e teban ne bê plan. Yanî ne mumkin e Asayîşan sekinî li wan diferij yek û yek û ser cisir derbas bi êrîşî herêm dike û tedexul nake. Her Qesedê jî bêdeng e. Bêdeng bû heta niha jî bêdeng e. Fermandarê Qesedê jî Mazlûm Kobanê heta niha işaretek ti zelaliyek nedaye di vê derbarê de. Yanî îşaretek ji Mezlûm Kobanî derket ew jî piştî vê. Îşaret ser nivîsgeha Enekesê. Ser nivîsengeha Enekesê a Dirbêsiyê. Yanî got ku ev muxerib in. Ev tiştek baş bû lê gelek giranî jî ser wî diyar e. Yanî ez dibêjim Mezlûm Ebdê ew ji li bin seytara PKK'ê de ye yanî. Desthilatdarî bi destê kê de Ser jiyana wî bi xwe jî heye. Desthilatdarî bi destê ciwanê şoreşger de ye yan bi destê Qesedê de ye? Kî kî Rojavayê Kurdistanê hukimranî li Rojavayê Kurdistanê dike? Ê ku Rojavayê Kurdistanê hukim dikin kadro ne, ew kadro bi qendîl ve girêdayîn bi şekil mubaşir û ciwanê şoreşger jî bi kelkan ve girêdayîn. Ew amirê xwe ji wir distînin. Yanî Ez taban xwendinekî siyasî yanî ez bêjim mezlûm rast ji PKK'ê ye, terbiya PKK'ê ye, fer'ekî ji PKK'ê ye. Lê piştî Amerîkî hatin hinek tetewurat çêbûn. Ez dibêjim yanî belkî ne wek wa difikire. Bes nikare tiştekî bike bi tena xwe. Derencamên girtinê, girtina deriyê Fêşxabûrê li ser şêniyên Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Wellahî ewelen li pêş çavê alemê tişkî gelekî nexweş e. Yanî her tu bixwaze nexwaze ême bi xed nezer raya me ser hevdû çî xel dibêjin di aliyê kurdî ne. Di aliyê kurdî ne nikarin ser cisrekî li hevdû bikin. Wilo xelk wisan dibêjin. Ewa yek di do xetera wê yanî ew nakokiya nav kurdan xurt dike. Sisê ew xelkê Rojavayê Kurdistanê wê têkevin dozexê, wê têkevin cehenimê yanî zanin. Anha tiştek nemaye. Ameliyen ev munefesê wan ê wehîd bû, ew jî hate girtin. Yani heya me çi nema derbas dibin. Ev jî tiştekî gelekî tesîrekî xwe mezin heye. Bi rastî jî ev em bêjin wek mesatek jî çêdibe. E taban musebib PKK ye. Lê gelo ku derî vebe, derî vebe ev muşkileyê çareser bibin. Muşkile ew e heta ku PKK li wî alî hakim be ev meşakil ser vî derî. PKK çi dixwaze? Yani yani niha di nûçeyên me de jî hatin. Ne bi tenê meselê pirsgirêka deriyê ye, êrîşa li ser deriyê ye. Derî beşek e. Her dem êrîşên yanî nivîsgehên we yê wekû PDKS wekû ENKS têne armanckirin. Endamên we heta niha beşek ji wan çarenivîsa wan nediyar e. Malbatên Leşkerê Roj yanî li beriya çend rojan li Dêrikê li gundewarê Dêrikê bûn, doh li Kobanê bûn. Neçar dikin ku nûçeyên ne rast li ser kurên xwe bibêjin. PYD, Rêveberiya PYD, PKK çi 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 dixwaze, çi nameyan digihîne? Min li ser Kurdistan 24 jî got li vir jî dîs dibêjim. Dibê rayekî Kurdistanî giştî hebe li ser PKK. PKK tiştekî baş bo kurdayetiyê nema dike. Bes bûyî muşkile ji bo kurdan. Yanî tu sînorê Qendîlê bigire û dakeve Silêmaniyê û dakeve Şingalê û tu were Rojavayê Kurdistanê tu were Sêmalka. Yanî bes muhasera eqlîm dike, şerê wê wehîd maye dijî Pêşmerge û dijî Benewala Barzanî û dijî PDK'ê. Yanî tiştek baş hek ti omîd nemaye ku ev PKK tiştek baş bike ji xeyrî tevliheviyê, ji xeyrî fitne û behwerke yanî weke mesele em bêjin yanî nefsa îdeolojiya Osmaniya û Pantirkiyeyê yanî ew ti carî naxwazin Kurdekî baş hebe bes ew Kurdê ku dimrî ji wan re baş e. Yanî Kurdê baş û Kurdê mirî. Yanî şehîdê xwe di mermer didihêlin û zindiyê xwe di cehenemê didihêlin. Ew e yek. Di do PKK bûyî aletek, bûyî darek, bûyî mirazek di destê dijmin de li dijî qediya Kurdî. Yanî dibê ku em PDK tenê nehêlin ku di şerê vê vê qiwa zalim de bin. Bi rastî jî dibê hemû Kurdê netewe neteweperest, neteweparêz, niştimanperwer ew kesê ser wê projeya neteweyî be li her çar parçeyê Kurdistanê dibê ku tiştek bê kirin. Tiştek bê kirin ji bo raya giştî Kurdistanê û ji bo dinyayê gişî em bidin xuyanîkirin û ev PKK temsîla Kurdan nake welew bi nav Kurd in. Li dijî Kurdayetiyê ji bo Kurdê me binasibin, Kurd dûrî wê bikevin û siyasetekî giştî li dijî vê hizbê bê standin. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.